Em ê bi awayekî rasterast berê xwe bidin Parka Azadî ya bajarê Qamişlo ku li wê derê festîval birêve diçe. Nûçegihana me Novîn El Elî ji wê derê tevlî bultena me dibe. Novîn dema te xweş be, tu bikaribe atmosfera roja duyemîn ya festîvalê bi me û temaşevanan re parve bike. Belê Ehmed dema te jî baş be ez niha li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo me. Îro festîval di roja xwe ya duyemîn de ku wekî festîvala herî mezin bi navê Festîvala Havînê li ser asta Sûriyeyê li bi sponseriya Kampanya Kerîm li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo birêve diçe. Di vê festîvalê de tevahiya parêzgehên Sûriyeyê bi tevahiya amûr û kel û pelê xwe û her wiha kampanî û navnîşaneyên xwe nî herêmî û cîhanî di nav de beşdar bin cihê xwe digirin jî di nava van kampanya de jî kampanyên cil û bergan e, kampanyên dermanên bedewbûnê, kampanyên hunerî, kampanyên bingehên amûrê malê û her wiha Gelek kampanî cihê xwe di nava vê vê festîvalê de digirin jî. Ji xwe rojane jî festîval deriyê xwe ji saet şeşê êvarê ta duwazdeh şevê ji serlêdanan re vedike. Tenê di vê festîvalê de serlêdan malbatî tê kirin. Weke ku me anî ser ziman jî bi dehan kampanî di vê festîvalê de beşdar bûne. Dikarim wekî hejmar bînim ser ziman Ehmed. Zêdetirî 203 kampanî di nava vê festîvalê de cihê xwe girtine lê biryar ew bû ku nêzî 400 kampanî cihê xwe di nava vê festîvalê de bigirin lê ji ber hikûmeta Sûriyeyê ya demkî nehiştin hin pirsgirêkên teknîkî di navbera riyên çûn û hatinê de li pêşiya hin kampanyan çêbûn nehiştin ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn lê biryar ew bû ku zêdetirî 400 kampanî cihê xwe di nava vê festîvalê de bigirin. Ji xwe di nava vê festîvalê de jî bi awayekî rojane seh xelat ji aliyê kampanyên ku cihê xwe di nava vê festîvalê de digirin li beşdaran têne belavkirin û her wiha rojane jî konsertên hunerî ku tê de Hunermendên derveyî Rojavayê Kurdistanê û her wiha hunermendên herêmî jî cihê xwe di nava vê festîvalê digirin jî ji xwe em bêjin dîlanên hunerî û filiklorî jî cihê xwe di nava vê festîvalê digirin. Niha em dixwazin dîmenê rasterast ji nava festîvalê ku ana dest pê kiriye ez nîşan bidim eger hevkara min kamervan bi min re alîkar be bi dehan kampanî cihê xwe di nava vê festîvalê de girtine jî weke ku min anî ser ziman jî Kampanyên teknîkî ne, kampanyên bingehên amûrê malê ne, kampanyên xwarinê ne, gelek xwaringeha û kafxaneyan jî cihê xwe di nava vê festîvalê de girtine. Niha dixwazim bi awayekî rasterast berê xwe bidim li vê ev kampanya ku li pêşiya min e ez bêjim bê çima rasterê berê xwe dane Vê festîvalê çima beşdarî vê festîvalê bûne? Eger hevkara min ê kamervan jî bi min re alîkar be, niha berpirsê vê kampanyayê li gel min e. Birêz dema te baş be, gelek spas dikim ser vê derfetê. Ser sera û ser çava û bi xêr hatin. Ser sera û ser çava. Tu çima beşdarî vê festîvalê bûye? Em beşdarî festîvalê bûne bi rastî wek kompanya Next Level ku em diyar bin ev yekem car e ştêkî wiha li vê bajarê me dibe. Yanî yekser 203 kompanî îro beşdar in li vê festîvalê. Li dervî muhafeza Hesekê, li Şamê û li Helebê û li Idlibê gelek beşdar bûne. Bi rastî me gelek nas nedikirin. Bi xêra vî tiştê hanê îro me gelek kompanî nas kirin û me jî xwe da beşdarkirin vî vî karê me. Tu kêfxweş î beşdarî vê festîvalê bûye? Bi rastî gelekî kêfxweş im vê vî tiştê hanê belê rast e. Em dixwazin hinekî ser projeya xwe biştixile. Tu çawa tu di nava vê festîvalê de xelkê pêşwazî dike, tu çawa rîklamê ji kampanya xwe re çêdike bi çi awayî? Bi rastî îro ro em beşdar bûn li vê derê di riya va bûksatê xwe re. Temam em diyariya dine a kirim ke em dikarin Em di riya vê bûk saha re em diyariya beşdar dikin ji xelkê re. Temam gelek diyariyê me jî li vê derê hazir hene. Ew her kesê ku bûksekê ji va bûksa dikirê, yanî qîmeta wê gelekî tiştekî remzî ye. Gelek diyarî tê de ne. Ew diyarî jî zêdetir ew kesê îro beşdar bûne li nav mehrecanê. Diyarî xwe diyariyê xwe werdigirin û yekser diçin cem wanê. Wa diyariyê xwe jî li wê dî jî werdigirin. Bi rastî gelek diyariyê mezin jî me beşdar kirine. Îro wek grûpa Next Level em vê dirê beşdar in. Em 15 16 endam li vê dirê kar dikin. Temam, em dixwazin kêfxweşiyê bidin dilê vî miletê han. Diyariyê we çi ne? Tu dikarî bîne ser ziman? Diyarî bi rastî gelek diyarî ne. Yanî îro min nikarim beşdar bikin. Bes zêdetir ka kerim ke wiyalî. Kam kerim ke. Zêdetir ew diyariyê me ew tiştê wî hazir li ber çavan hene. Zêdetir diyarî jî li nav li nav ew kesê dî. Yanî wek metbexa Şîlan me re ye, Sefîr me re ye, Şelal me re ye û zêdetir rayê min ê resmî îro şirketa Sky Dubey ye. Ew diyariyê meztir ewna beşdar dibin. Zêdetir her rojane. Diyarîk heye. Em didin her kesî ew kesê ku bi me re muşareke kir yan sehbek ji wa suhubatê me biriye. Her roj bi demê saet 11 hejmarê saet 11 hew li vê derê sehb çêdibe navê ew kesê ku bi me re diribihê tê diyarkirin. Zêdetir jî ê pênc buksa jî heye. Temam. Ew diyariyên mezin e. Bisikletekî entîke ye, tiştekî wilo gelekî ciwan e, zêdetir mukeyîf e, ziyadtir jî telefon û iPad ew jî hene. Yanî em dixwazin zêdetir em kêfxweşiyê bikin dilê vî miletî de. Belê, gelek spas dikim ku tu îro beşdarî ser nûçeyên me bû. Gelek spas dikim. Ser sera û ser çavan. Em xêrhatina we jî dikin îro hûn nav me de ne ke qanata Rojava bi vê dirê ye. Em gelekî kêfxweş in. Spas. Belê, zor spas. Belê Ehmed bi vî awayî bû niha hin bi hin amadekarî têne kirin ku êdî festîval were destpêkirin jî ji xwe îro jî wê hunermendê qedirbilind Birêz Dilo Dogan ku ji bajarê Swêd yê Ewropayê berê xwe daye Rojavayê Kurdistanê wê di nava vê festîvalê de hazir be niha hin bi hin amadekarî têne kirin. Hin bi hin xelk, malbat û dostên van kampanî û navnîşaneyên herêmî yê ku cihê xwe di nava vê festîvalê de digirin, beşdar dibin da ku xelatê xwe jî rojane ku seh xelat ji seh xelatî ev kampanî wê rojane li beşdaran belav bikin wê da ku li beşdaran werin belavkirin ev festîval bi vî awayî heta niha birêve diçe. Gelek spas nûçegihana me Novîn El Elî ku ji festîvala Havîna Qamişloyê tevlî me bû gelek spas bû te.